Ji bernameyê Karên Zor dem baş temaşevanên hêja, di vê bernama xwe ya nû de em li bajarê Stenbolê li pêşberî we ne. Belê di bernama xwe de em ê bi karekî balkêş li ser ekranên we bin. Ev kar çi ye? Xêzkirina şalên kote. Ev kar çawa tê çêkirin? Di kîjan beşa de derbas dibe? Kerem kin em hevdu re binêrin. Niha jî ev beşa ku em li beşa lazerê ye wê Adem bas bike. Adem em li lazerê çi dikin? Lazerê em Dikare em bikin jî. Vê karî dişiwe de. Ji mesela va numune Belê. Gorî vê tê ji me ji me re gorî vê dixwazin. Mesela divê ji gorî vê me re desenê çêkin. Mesela farklı farklı işte değişik tê. Belê. Zev ek tê yani. Ji ji vê dişewtînin ji vî şeklî. Belê. Ji bo Şewitandina wî ev e. Ev dibe çi piştî şewitandinê? Ji piştî şewitandinê dizvere vî halî. Tamam em çekin yekî bi cer bînin. Erê çekin kerem kir. Ji bo ölçüye ji bo xeta çênebin ji malda. Belê. Ji pedal mesela basmış pedal bikin. Na bikim. Bas Pêlek mi? Pêlek mi pêlek. Ji avî karî. Ew kop naş çawa yani ew nake ne wisa? Na na ji bend lê dimîne. Ha diqetîne. Lê lê. Belê. Ji Malê din jî şekim. Tabii. Vanê jî eva ji avî şeklê. Tamam. Niha Pêr bikî. Niha pêlekim. Ez jî dest pê dikim. Ronahiya vî beşa lazerê gelekî zêde ye. Ji ber wî jî divê karker berçavk bikar bînin. Lê mixabin karker li vir bê ewlehî dixebitin. Li vî kargeha ku şalên xwe tê xêzkirin 24 saet xebat didome. Nêzî 130 karker Hem bi şev him jî bi roj di nav vî karê giran de xebat dikin. Belê niha em li beşek din e ne em li beşê hîn bibin bi hevdû re biceribînin jî. Me amadekariya xwe kir lepik û berûyê xwe de. Ji ber ku dor de boya heye ne wisa boya heye. Erê belê. Ew kayê çi ye? Çima me vê berrûyê da ber rûyê xwe û lepik Ew ya jêr dibin sprey. Belê. Ji ber ku wexta ku germê bivîne ava wî şefaf e. Belê. Avka şefaf davêjinekê. Wexta ku germê divîne di ber wê germê de ew modela ku tu bidî ser şal ew ya ji bina ku sert bive yanî hişk bive qalicî bimîne. Em ê niha wiya bikin ne? Em ê vega wî bikin. Em çawa dikin? Hî tu hînê min bike ez jî bikim. Tamam kerem ke wî deyne. Deynim sa. Neyse. Rast bi gere rast be. Firq nake ne mesele ew qas. Ev ya ji te re eyar bikim li gora te. Dixwaze tu carekî çêke? Tabii ez hevkî hevkî çêkim nîşanî te bidim. Bide ez ê çêkim. Li wê gorê artık tê tişkî zor nîne. Zerara wî heye? Na tu zerareke wî vêga. Rû nekeve rû. Na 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 tu zerareke wî tune ye. Hewqas. Hewqas yani ber ku divînê şefafa nayê xwanikirin jî zaten. Belê ez viya deynim vê aliyê. Normal ewka wî axirlixa wî zêde pirreyê wî av e. İlaç pir İlaca pir pir hindik e. Wisa bû ne? Erê. Hingî tam ew ka tetika tam pêlkê. Tam pêl nekim wisa dibe? Tişkî nabe. Wê ziwa bibe. Navê min Mihemed, Suadiyê min Tutacaq e. Em vêga em reçîne bilîm em başlamış kir. Reçîne bölümî em pêşî me îlacê îlaca wî zimanê Kurdî dibêjin kî Davê ser şala zû hişk dike zimanê tirkî jî tedî sertleştiricî jê re dibêjin. Davên ser şala, şala tînin di makîna de şekil didine wan. Tabî li gora şekilê wî artıq kî bi çi awayî bixwaze li gora xwestina müşteriyê. Nav temam bû. Em ê me veya qedand. Tamam. Bînin hinkê bes e ama. Em derbasî yê din bibin. Ê nika bilmenê kazin. Em wana dibin ku derê? Em ê derbasî makîna bibin. Ka bide min. Na were. Bidime te. Ê bide min. Ha. Bidî min çêtir e. Tamam ker. Giran e min ji ber wî nexwe saxî bime. Ev giran e. Ne giran e. Na ev çi ye ma giraniya wî. Davêjin ku derê? Ka were. Derbas bilalî de. Hadi navê derê. Em ê awê nêka deynin. Ev ê ku me ewilê xistibû ji ber ku zû ziwar nebin em ê avûya wey dewam bikin. Taban ev ê ku me pêşî lê xist. Ha vûya wey dewam bikin em ê. Tamam. Em ê niha di vir de çi bikin? Ha em ê di vir de Ewana avûya wey Artı li gora şekil ora model ora li gora müşteri çaway bixwaze bûya way tê çêkirin. Ez ê vê gavê li gora ölçüya desta em ölçüya xwe digirin. Ha bi vê awayî. Li gor şeklê vê derê ne? Na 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 ev ya sadece Ha li gor desta. Li gora desta ye. Li gora xwestina müşteriye. Artık müşteri bir çavayı bu kadar şekil olarak model olarak çi bu kadar buraya göre için. Ez jî viya çekim. Kerem ke. Belê piştî karê lazerê em derbasî karê reçînê bûn. Ew şalên ku hatibûn ber destê me, me wana xiste makîneyê, me reçînê kir. Ew şal şil bûn. Piştî ku şil bûn, me wana kermiçand. Bû. Çek baş şê nebû ama. Na, na, na. Yekî din şek. Abiya tamam ki hetanî jorê here. Ha, heta jorê here. Li vir de hewa germ davêje, destê xwe de binî naşêrtim netirse. Hewa germ davêje. Lê ew hewa germ wê li van cihê ku me vêga şil kir îlaç avê têkê. Erê. Ji ber ku îlaca wî zû Ziwa bibe. Ziwa dibe. Ev vêga li vê derê şekil olarak bimîne. Ew bi xwe çêdike ne? Ew bi xwe çêdike. Di makîna de hewa germ tê. Ji ber ku wê awa îlaca davê jî yekê ku şil dibe tînê di binê makîneyê de wê hewa germ bin wê hewa germ de wê modelê dixî çê dikî didî binê makînê makîne wiya hişk dike wê modelê sabît dihêle. Ha germa wî 150 derece ye Surê ku li ser şeal dimîne jî 20 saniye 30 saniye arasî de giş dibe tabî. Em şalên berdestê xwe piştî boyaxê diqermiçînin û dixin ber germahiya makîneyê ji bo ku şekil bigire. Karkerên ku li vir in jî wekî morîsanan bê navber xebat dikin. Di nava beşên vî karê de beşa herî giran jî ev dera ku jê re dibên odeya kîmyeviyê ye. Di vir de baldariyekî zêde pêwîst e ji ber ku di nav vî boyaxê de madeya kîmyevî heye. Na, nebû, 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 nebû. Ezîzî şalê wisa da me. Ewa pêl ku derê dikin? Ab vê derê gire. Pêl ku derê dikin? Pêl ke. Pêl Bikîne, bikîne jor la bira. Ha. Tamam. Vero. Ha, tamam. Tamam. Em başlamıştık. Erê em dest pê bikin. Lê em ê niha temaşevanên me niha ev jî Ev jî beşekî nû ye. Em ê tiştek din ê li vê derê bikin. Ji ber ku li vê derê jî wek beşa din ê madeyên kîmyevî bi kar tînin. Ji ber wê yekê me lepik û bero da destê xwe. Em ê çi bikin? Em ê vê gavê meşalê wisa derbasî robota kir. Belê. Em ê îca vê gavê kîmyasala xwe bavêjin yekê. Tamam. Ev kîmyasal sebebiyet e ku em davêjin yekê. Ev şehlê ku vêga bi vî awayî xwanê dike, piştî ku were şûştinê spî dibe. Spî dibe. E, spî dibe. Em niha şehl spî dikin. E, vêga li ser çoka ser çoka wî, ser çoka wî em spî dikin. Tamam. Em dest pê bikin. Dest pê bikin. Mehmet Usta di vir de çi heye? Di vir de kîmyasal heye. Belê. Yanî bi zimanê Tirkî dibên kîmyasal, zimanê Ewropayê dibêjin permagrat, zimanê Kurmancî jî em dîsa bêjine kîmyasal. Yani hinekî tiştekî zerar e jê. Zerara wî pir e. Çawa? Çawa ji te re bêjim kanserolojî madde dir heye. Yanî ji bona. Rastî qirkam jî niha dişewite. Dişewite, ne wisa? Qirkam dişewite, sankî singa min wisa tijî bûye. Eynî wisa. Çavê însan dişewite, singa însan dişewite, qirka hele hele însankî ku hîn nebûbe çawa bînayî werekê eyn weke ew însankî ku bi nezlê be ca divê nêje. Hewqakî zirarlî ye îlaca wî. Bilimê me yê ku em derbasî bûn kîmyasal bilimê bilimê me yê sisê ya ew ya jî dîsa eynî bi vî awayî kîmyasal madde ye kîmyasal madde wî zirara wî heta tu bêjin zêde ye pir e. Çimkî bê çima pirre zirara wî li gora van herdu bilimên êkayî, ew ya îlaca ku davê jinê navî kîmyasal e. Kîmyasal bi zimanê Ewropa jê re dibêjin permagrat. Ew ya kanserolojî madde tê de heye. Tabî kîmyasal bilimê dibêjim ji bûna ku zirara wî kêm bigihîje însan dîsa li wê derê ew bilim eldivenê xwe, maskê xwe kompîle taxmîş dikin. Xên ji wî hewalandirmayê wan, şelalê wan ê avê komple dixebitin. Ha, ew şelale ji bûna çi ye, ji bûna çi dixebite? Şelala wî ya avê. Ew şelala wî ya avê di sikê ava wî de îlaç heye. Ew îlaç kîmyasala ku davêjine ser şehla dikuje. Ha, şelale çima dixebite? Şelale bi vî awayî dixebite. Şelale ku wexta ku îlace sprey davêje tabancê, davêje şel, ji bûna ku li sac nekeve gêrînê serê di wê avê de ew ê kîmyasalê dikuje. Xwediyê kar ji bo zerar kêm bibe şilavek çêkiriye û li gor gotina wan Ev şilav zirara madeyek kîmyevî kêm dike. Lê ev zirara madeyê çiqas kêm dibe em nizanin û em derbasî beşeke din dibin. Ev kargeh ew qas karker û zehmetiya ku hûn dibînin hemî ji bo şal şekil bigire. Di vê kargehê de bi rastî jî kar naqede. Piştî ku em karê xwe yê nan diqedînin vê carê jî em derbasî odeyekî jê re dibêjin madeyên kîmyewî tê de ne. Em şalê xwe dibin wê derê, me birî wê derê jî bi rastî. Wan şala ew tiştê ku tê de madeyek heye jê re dibên kîmyewî. Yek bi yek me şala xiste ser şala hem beriya şala hem jî pişta şalê. Niha ew ode gelekî muhîm e ji bo min bi rastî jî ji ber çi? Ji ber ku li wê derê ew madde dikare zerar bide mirov ji ber wî jî kesên ku li wir dixebitin lepik destê wan daye an jî berrû berriyê wan aye. Dîsa ji bo wê derê zerar nebîne avekî çêkirine wek ku li wê derê Rûbarek diherike av heye, ew av jî zerara wî madeyê kêmtir dike. Em ku derê bînin? Kevir vir e, eva kevir e. Kevir hinde. Oy çend kilo ye? Çend kilo ye? Eva qedera 25 kilo ye. Ha. Merhaba kevir dayne bira. Em devî Nika na. Ha. Nika mi vî kevirî vî torbê em ê bavêjin makînê. Ha bi torbe bavê. Erê eva jî faşata me yaramiş ji çi dibe? Torbe qaş jê dik. Ayne. Da tîne bira şimdi were em evî hildin. Isa na. Çewa? Aya. Yek. Dudu. Sisê. Eva kete bira. Tamam em ê kijekin. Em evê ji hildidin. Ortê de hetkenê serî bîne. Erê. Tamam. Xelas bû bes e. Bes e. Şimdi eva têrê nake. Em ê hinkî nêj bavêjin. Em ê hinekî jî em ê erebê de bavêjin. Kerem ke. Em ê heya hildin. Çawa? Tu bavêje jar. Ha bavêjin. Em ê hildin ha bavêjin. Yê ji ez pêş tu. Tamam. Ya me xelas. Ya me xelas. Bes e. Tu jî yekî ji bavê jî xelas. Tamam. Xelas. İşê me kevir ew xelas bû. Tamam kevir bes e wisa. Kevir bes e. Nika me vêya şinda bikin. Hêdî hêdî em bi dayî ve tên lê beriya wî karekî gelekî zor niha em ê bikevin navê ew jî em çûn ciyekî ku şala dişo me şalê xwe li wê derê avêt makîneyên mezin hene avête makînê av berî ser da dîsa dermana wî berda û kevir xiste navê me li wê derê qasî de 15 deqî di makîneyê da şûşt. Me kevir avêtê. Me kevir avîtê. Torbe kevir hindik e. Gerekî yardımcı wê jî em ê ne kevir bavêjî. Me havîtin. Nika em ê çakin. Em ê deveyê bigirin. Na, pêşî em ê avê hildin. Av tê tune. Ha av tune ye. Em ê nika avê hildin. Tamam. Nika av dîsa jor tê. Tamam. Eva ya îlacek e. Ev çi îlac e? Eva navê vê enzîm e. Enzîm. Eva çi dike? Şala aha vê dera wana rind dike. He. Çawa? Spî dike yan jî şekil? Spî dike. Spî dike. Spî dike. Eva şalê kota gerekî û ev derê wan ê qalin gi spî bibin. Em çi dikin? Ev ê vedikin. Belê. Bavêjim ku derê? Bavêjî avê kêlekê. Tamam, xelas bû. Evê ya hildî me gava dinê çi kir? Kêlekê de havîtê. Erê. Ava me xelas bû. Bes e ava xwe. Av bes e. Em ê derê xwe qapamiş dikin. Tamam. Derê xwe qapamiş dikin. Ez ya xwe berdim. Avê bavê jê statê didin. Bavê ji min. Bavê jê. Dîsa ez navê şil bikim. Tê hinekî avê têxî bira we binê wê ki xelas be. Erê. Tamam bes e. Bîne bavê jî binî. Navê min Elî Toxta ye. Ez di xelkê Serhata Îdirê me. Şalê mişteriyê me têne dişîne vira. Me ew şala hildan. Me şalê xwe saymiş kirin. Bi jûrî me şalê xwe. Makînekê me 60 hev şal havûtinê. Pey wê me ava wê dayê. Pey ava wê ya em jê re dibêjin dîsper e. Dîsper çi ye? Dîsper Eyne sabûnê ye yanî em berî dibêjin ya ereb sabûnê berzemî şivê dibe gerekî şal neşkênê. Em ê wê dinê cakî du deqe dera du sê çar deqan nava avê de dizbire pey wê re em kevira dinê. Ema kevira davêjinê kevira davêjinê derê wê qapamiş dikin qedera 10 15 deqa û kevira dizbire. Pey zivirantina em wê avê hûr dişînin. Aveke temiz inî dîsa kevir dê dizvirin. Kevir dê dizvirin ewa şalê wê ya berê û zemanê û berê em jê re çi dibêjin gerek ew şalek ken bin. Çiqa jî şal ken bibin eva kot jê re dibêjin ya çiqa jî ken bibin ew qasî baş in. Ew qasî baş dibin. Gerekî hudurê van şala de nemînin, kevir nemînin. Belê. Yek yek kevira gişî diçlikin, kevir ki derdikevin. Paşî tekrar dabêjine hudurê vira. Ziwa dikin wî çaxê. Tabii wî çaxê jî em cê re dujin dirûlama. Sadece bê avê yek jî torsîlê. Yek jî sabûna erebî em dibêjin. Erê. Pê wê duşonê derdixin xelas dibe. Tamam. Em li bendê bin heta xilas bibe. Erê bira xelas dibe. Beyndê ya çi dikin? Belê. Yarê derbazî sixmê dibe. Eyne ev malê derketke bira heskî em bira devam bikin. Em devam bikin erê. Erê em bira devam bikin. Eyne malê eva îşê bira derketke bira. Tamam em devam bikin. Em ê bira devam bikin. Belê. Şimdi Ya ji makine derketine. Ev ji gi makine derketine gi hazir in. Hazir in. Hani nika mira gotina me bira me bira çi kir eyne ev e. Em ê viya ça bikin? Çawa? Gerek ki em ê viya eva pir şil in. Erê şil e. Hani şil in gi apê hene. Em ê vana çi bikin şem û işê xwe bikin. Em ê bixin makîneya. Nika hevaya em Tirkî jê re dibêjin sixma. Ziwa dike yanî ne wisa digivişe. Tabii digivişe, digivişe. Nika em ê çakin lê ya. Em ê ci Em ê givaşa xwe van em ê bira hildin têxne vana. Çijikê bira. Piştî şal bi kevra tê xêzkirin û ji makîneyan dertê vê carê jî tê kontrolkirin. Nika me va ça kir tijî kir xelas bû. Yani tu lê dilirî çava tu lê dilirî xelas bîye. Belê. Bes e. Şimdi em ê vê ça kin? Em ê vê hildin têxine hundirê vê ya. Ji bo ku em ziwa bikin ne wisa bigiveşin. Av lê derkeve. Ev bireşin av lê derkeve. Em ê çawa bikin no? Bida were. Ev ya giran e çend kes lazim e? Şimdi ava calaska ye. Belê. Yardım avê ya em ê çi bikin bejêr kin. Tamam. Şimdi eva hilda. Hilda, e bixe wê derê. Erê li bibe jarê walîn. E biçe wê derê. Erê şimdi tê. Ew ya dikişe vê derê. Gigêra xwe dît. Tamam cihê xwe. Gigêra xwe dît. Em viya derdixin. Erê. Tamam. Me va derxist. Karê me viya qediya. Em ê çakin li kavaya, em ê gelekî walî here. Çawa em bikin? Erê, aha vê bigire, evê ya. Ewa wê da dibe. Tamam. Tamam, bira wira bisekine were bira. Nasıl? Şimdi em ê çakin. Me va kire bira. Tamam, bere bira, sela ver. Sela ver. Gerek em deravê kapamış kin. Tamam, çawa? Ewa düme ye. Me va kapamış kir. Tamam. Hemen em têne vira. Em devê digirin ne wisa? Tabii. Dervê ha digirin dava didige. Eva deqekî deqekî 10,000 carî dizvire. Oo, ew qas. Deqekî. Tabii deqekî 10,000 carî dizvire. Şu anda va. Çiye? Makina zuvakirinê çiye? Sıxma ya va sıxma derece. Em çi Türkî sıxma kurmancî. Guvaştin. Guvaştin. Erê, rast e. Şimdi eva me kirê vir eva qedera sê deqalê bizvire. Tamam. Şimdi eva hazır jewî derdikeve kîjan derkin em ê derxin. Belê em ê bixin vê derê. Em ê nika bînin ser vira. Ha ser vê derê. Nika em ê vê yê ça bikin? Em ê vê ereba xwe ha bine ber xwe. Belê. Vira da carekî ha basmiş bikin, paşê kaş ke. Ev ya şalê ku me givaştibû. Ewa şalê me me givaşt. Kevir te dane. Kevir çanake. Bawjin bira bajir kir. Teka dizvirir. Pêşî pêş de dibim. Pêşî berê paşî vir da. Paşî paş de. Peyvira jî me makînê û derxist. Me hilda û bire em jê ra dibêjin makîne tirkî jê ra dibêjin sixma. Yani sıxma û çi ye kurmancî em şala digişin gerekî av lê nemîne. Me derxist vira min nika çi bikim vana? Nizanim. Eva makînê me jê re dirî qurutme kaç ke. Piştî ku me jor derxist me derbasî makîneyê din kir. Ew ji bo çi bû? Ew ji bo ku em bigivêşin. Li vê derê her karekî makîna wî heye. Piştî givaştinê jî me wan şalê xwe yên ku kevir kiribû me xiste ji bo ziwakirinê xiste makîneyekê me ziwa kir. Piştî kontrolê derbasî beşa dawî dibe û tê ûtîkirin û dikeve pakêtan. Em jî vê heftê bi vî karê giran û zehmet û ji alî tenduristî jî zerarekê mezin dide mirovan xatirê xwe ji we dixwazin. Heya bernameyek din dem baş.